Berî çend rojan ji Efrînê nûçeyek gihîştibû me. Welatiyekî herêma Şehba gotibû ku xelkê Efrînê di nava zeviyên wî de ji miriyên xwe re gor kolandine, tirbiyanî. Xwestibû xelk termên miriyên xwe bibin ji ber ku gotibû ew dixwaze erdê xwe cot bike. Kesayetiya civakî ya herêma Efrînê Muhammed Hesen ku berê ew jî li Şehba koçber bû, ji Rûdawê re got ew li gel xwediyê zevî ketine pêwendiyê, wî gotiye yanî xwediyê zevî gotiye ew nûçe ne rast e û wî ji kesekî nexwestiye ku gorên xwe vala bikin û ew ê cot erdê xwe yan jî zeviyên xwe cot bike. Ku sê bira ne, mezinê wan Hec Mihemed Qodo vir dibê, birayê wî Ednan Qodo, birayê wî Emer Qodo û yek ji wan birayê wî li Îmamrat rûdinê û yê din jî di Til Tilqirahin. Ku em bi Hec Mihemed re rûniştin, Hec Mihemed gotî hev gotin ebeden ne rast e. Gotî min jî bîstî ev gotina û ez jî li min jî zora min jî hatî. Eno ez sakî misilman im û ez ji bi xwe ji Xwedê jî ditirsim. Ev însanî mirî ne û mirin miriyê me ne yanî. Kurd kî ne em kî ne em birayê hev in û minan xwe wê Kurda xwarî fedlê Kurda jî ser me heye û ez ji ne qiyamit min însanî ne û îslamî ne gave gotinê bikim. Ev gotin bi carekê derew e. Min got vi gotin nekirî û kî ser zimanê min vi gotinê bibêjî hev gotin ne rast e. Ez vi got şermezar dikim. Hew merna ku hev gotin ebeden esas tine. Gotî îhtîmal fesailên çekdarî Ser ser me serê gund hebin wan gotinî hana kiribin hema îşê wan bi min tine erd erdê min e. Gotî xerbî acê xerbî min hajot erê acê şimalî tirba me hajot û acê şerq û şimal jî rêke zaten rêka Ehrezê Tilqiraha. Got bi we derê jî gotî xendek hebîn dema hêzê eskerî li wir û şer tim li wir hebî xendek kulabîn derdorê tirba gotî ew xendek me xetimandin ji ber îşê xendek nema li derê. Me erdê xwe jî hejût hema gotî çûnê tir ba dûrê şeş dolim erd bêtir heye. Gotî eheva ez najim û min teberayê goristanê Efrîniya kirî. Gotî û va ew ê jî ji xwe re meşxulin. Însanê werê goristanê gorê miriyê xwe rakê er rakê û însan jî nehat netê hur e. Û kesik nêzîkî goristanê nabê. Gotî heya ji dawiyê jî ez kê mihawele kim dor dûrê tirba jî bigirim. Bi sûre kim ji ber manê mihafaze ji va goristanê re. Ez ê niha behsa rewşa xelkê Sûriyê bikim, bi taybetî di van 14 salên şerê navxweyî de neteweyên yekbûyî binêrin çi dibêje. Dibêje şerê ku li Sûriyê çêbû sala 2011 dest pê kir heta reva Esed ji bo Rûsya yanî 14 salan wî şerî dest pê kir dirêj kir. Wî şerê hîşt ku 800 milyar dolar ziyan bigihê aboriya Sûriyê. Binêrin çi dibêje. Rêjeya hejariyê Li Sûriyê 33% bilind bûye, bûye 90%. Yanî çawa? Ji çar kesan li Sûriyê sê kes li ser alîkariyên mirovî dijîn. Yanî rewşa xelkê di bin sînorê hejariyê de ye. Ji xwe re hesab bikin eger alîkariyên mirovî ji bo Sûriyê neyên pêşkêşkirin wê xelk li Sûriyê çawa bijî? Li gor rapora herî nû ya Neteweyên Yekbûyî di derbarê Sûriyê de şerê navxwe yê nêzî 14 salan domandibû, 800 milyar dolar ziyan gihiştiye berhema xwecihî ya giştî. Di encamê de rêjeya hejariyê 33% bûye 90%, wate sê qat bûye. Rêjeya hejariya herî giran 11% bûye 66%, wate şeş qat bûye. Ji çar kesan sê bi alîkariyên mirovî dijîn. 40% heta 50% ji zarokên 16 heta 15 salî naçin dibistanê. 5 milyon û 700 hezar hewceyî peydakirina cihê vehewandinê ne. 14 milyon kes bê ava paqij û pêdawîstiyên paqijiyê ne. Li navçeyên hikûmeta Sûriyê mûçeya mehane ya karmendekî 300 hezar lîreyên Sûrî ye, wate nêzî sih dolarî ye. Lê ji dema ketina rejîma berê ve karmendan mûçe wernegirtiye. Li Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê mûçeya mehane ya karmendên Rêveberiya Xweser di navbera yek milyon heta du milyon lêreyên Sûrî de ye, wate di navbera 100 heta 200 dolarî de ye û karmend bi şêweyekî asayî mûçeyên xwe werdigirin. Hejarî ew sedema sereke yê ku xelk koçber dibin, dej ji cî û warê xwe diqerin û bi bajarên mezin dikevin. Di van 14 salên buhurî de bandora wê pir li ser civakê hebû. Ji ber ku mûçeyên ku rejîmê dida karmendê xwe û Rêberiya Xweser jî mûçeyê ku dide karmendê xwe ew yanî mehkê tu carî têra wan nake yanî ji ber ku tişt hemû buha ne yanî tişta ku debara xwe pê dikin rojane pir buha ne û di dema talî de dolar daket jî nirxê wî daket. Li hember lêreya Sûrî lê tu bandora wê na li ser guhertina nirxên tiştên ku ku însan debara xwe pê dike rojane têrê nake. Tevî ku amarên hûr di derbarê rêjeya hejariyê taybet bi Rojavayê Kurdistanê û cuda ji Sûriyê tune ne, lê li gora rapora Banka Navdewletî 50% ji kesên herî hejar li Sûriyê li her sê parêzgehên Dêrezor, Hema û Helebê dijîn. Hisên Umer, Rûdaw. Beşek ji xelkê bajarê Heresta, Heresta bajarekî li gundewarê Şamê ye, vegeriyane malên xwe, lê ji ber şerê dûr û dirêj ê Sûriyê pirraniya malên wan xerab bûne. Ew bajar sala 2017 bi giranî hatibû bombebarankirin. Ji ber wê yekê bêhtirî 70 ji sedî ji avahî, xanî û malên wî bajarî wêran bûne. Sala 2018 Xelkê Heresta bi basên kesk hatine derxistin tê bîra we. Li gorî hinek zanyariyan piştî rûxandina rejîma Esed derdora 400 malbatên wî bajarî ji kampên Idlibê vegeriyane Heresta. Hejmara nişteciyên wê niha yanî derdora 100,000 kes tê texmînkirin. Ev dîmenên bajarê Herestayê ne li gundewarê bakurê rojhilatê Şaba paytexta Sûriyê. Beşek ji xelkên wî bajarê wêrankirî vegeriyane ser kavilên malên xwe dijîn. Ew bajar li ser destên hêzên rejîma Esed bi giranî hatibû bombebarankirin. Nişteciyek ji Herestayê ku sê caran hate zindanîkirin piştî azad bûye bi bê çare li ser kevirên wêraniya mala xwe ye ku ji sala 2017 yan ve neçar bûn ji malên xwe derketin. Yekem car wan ez birim, duyem car jî. Lê cara sêyem ez birim û venegerandim heta niha. Gelek sîstem li min bû. Wan li ser xelkê yan li ser tiştekî ji min dipirsî, min digot ez nizanim. Berdewam min li nav zîndanê bîr li wê yekê dikir çima û çawa ez derbasî vê derê bûme û çawa min ew sal derbas kirin. Kesek bawer nake. Nişteciyê Herestayê sala 2025 an ji zindanê derket. Lê ji pêvî wêraniyê li pêşiya xwe nedît. Êdî ji sê mehan ve ew kar li ser nû avakirina mala xwe dike. Berî bêgirtin wî malbata xwe bi rê kiribû ji bo herin derveyî Sûriyê, lê gemiya wan di rêya deryayê de bin av bû. Li wê derê di rê de di navbera Îtalya û Lîbyayê de bin av bûn. Keça min û zarokê wê û zavayê min xeniqîn. Tenê hevjîna min û kurê min rizgar bûn û derketin. Hêj sax in û wê vegerin vê derê bi cih bibin, di vê rewşê de bijîn. Bajarê Herestayê ser bi parêzgeha gundewarê bakurê rojhilatê Şama paytexta Sûriyê ye. Sala 2017 yan bi giranî hate bombebarankirin. Bi sedema wê yekê bêhtir ji 70 sedî ji avahiyên wî bajarî wêran bûn. Sala 2018 yan xelkên Herestayê bi basên kesk hatin derxistin. Li gorî hin zanyariyan piştî rûxana rejîma Esed derdora 400 malbatên wî bajarî ji kampên Idlibê vegeriyan Heresta ku hejmara nişteciyên wê niha bi derdora 100,000 kesî tê texmînkirin.